Dem baş temaşevanê hêja bînir xuştevî xuşk û birayê hêja temaşevanê kanala Rojava TV li Rojava û Sûrî û hemû Kurdistan û cîhanê em xwêr selamet hatin xelek kemên û ya derd û derman ser kanala Rojava TV. Weke hûn dizanin her roja yekşembê dem pêncê êvarî her heftî xelek kemên û haya ya derd û derman em xelekê bi kesekî pîspor e guftûgo dikin. Îro xeleka me li ser dermanê hişbira, narkotîk, çi derman in, ji bo wî çi ne, Textor ji bo çi kar tênin? Kengî ev dermanê ê hişbir dibine pirsgirêk ji nexweşa re, ji xelkê re û ji milet re jî kê û ji civatê re. Çi çareseriya wê nake wî wextî? Çilo xelkê xwe parêz ji va dermanê ê hişbir û çilo wê ê ku wek erebî dijin îdman pê çi bê ew laşînakê ser va dermana ewdî bê çilo em ê nakê ji va dermana xilas kin û vegerênin Laşînekê serê tunduristî ya serrast. Mêvanê me Doktor Selah Remo ye dermansaz e. Karê xwe li bajarê Qamşlo dike ji sala 1982 ve dermanxaneyekê ya Remo nîvê bajarê Qamşlo de cem nexweşxaneya Nefz e. Roj hat xêr bi ser te xeleka me. Royt sax, royt her hebî. Em gelkî kêfxweş in ku em karibin tiştê em karibin bêjine wa em ê bêjin. Dora bi navê xwe tê dek dibêje derman yan materyal yan madê hişbir. Belê. Ev pênasiya we çi ne bi nakê? Mamosta dermanê hiş çi dermanê ku însan ji hiş dibî dibêjinê hişbir. Ew derman çi ye? Ew derman ê dihêlê ku însan ji hişê xwe bikevê, tiştekî xelet bikê, te nas kir nema pê bihsê bê ka çi dikê. Taban ew derman Îstîmal gelek tiştê wî hene, pêkanîna wî gelek hene, riya rast heye û riya ne rast heye û bil esil derman e. Yanî wextê çêkirine, çêkirine ji bo dermên ne ku ji bo însanekî ji hiş bibê derveyî qanûnê, çêkirine ji bo karibin pêk bên di meselê tibbî de, di meselê cerahî de, di meselê te nas kir ji êşê bisekinî yanî gelek pêkhatiyê wê gelek îstîmalatê wê hene. Dosta çi cudahî dine bira in ev dermanê hişbira û ev tiştê materyal yan bi erebî dijîne ev madê ê ê hişbir ê muxedir ev ê. Belê ez benî. Ê nezagon. Derman ê hişber çi ne? Ê dermanê ku insan ji hiş dixin weka morfînê, weka bêntalcîna, weka heroîn, weka te nas gelek mewad hene. Ev mewad insan ji hiş dikin bes ev derman tê pêkanîn di nahiya tenduristiyê de bi rengekî rêk û pêk bi cur'ek mueyen bi di bin îşrafa dextorkî de tê standin lê kes nûek ji vî dermanî heye alem pêk tênê dermanê esebî ye dermanê helwesê ye ê qeleqê ye ê ku tim pêk tê ev derman dihêlê ku idman çê bibî yanî nexweşek wê ê dermanekî helwesê yekî qeleq yekî îktîabî wê tim îstîmal kî Wextê tim îstîmal bikî wê îdman pêr çêbî. Ev îdman dibêjinê de hişber wê ji hiş kevî te nas kir wê ewdê ser wê bê mudmin ser vî dermanî. Tu ev nakê çi şêwazê va derman heye? Derman çawa ne? Berik in, derzî ne? Bi erebî dibêjin ew eşkal seydelanî ye yanî çi hene? Weke şerabê heye, weke bexaxa heye, weke heba heye, weke derziya heye. Gelek şeklê wa hene ê karibin bistîn. Hinek Dirya deva ve ye, hinek dirya derziya ve ye, hinek dirya şerabata ve ye, hinek dirya heba ve ye, hinek bodra ye, te nas kir. Hinek dirya vexwarinê ve ye. Yani eşkalê wê gelek hene. Tu nake kengî ev derman dibe pirsgirêk ji nexweş re. Zanî çawa? Çi dermanî heye? Ma derman çi ye? Wextê em derman bên bidine naskirin, derman ez tim dibêjim bi cur'eke tebîî derman e. Yeke zêde mada sam e û yeke kêm fêda wê tune ye. Ev derman wextê bistênî bi rêk û bi rêke ne dirust. Yanî em ê weke nemûne ên. Yek biyogabalîn distênî. Doktor jêr nivîsandiye ji bo şekir. Wextê tim îstixdam bikî, tim pêk bênî bê îstîşara doktor û bê ku doktor cur'ê kêm û zêde kî, Piştî salekê, sal û ev derman wê nexweş bê mudmin, nema karî, nema debor nakî illa vî dermanî bixwî. Ev dihêlê ku idman çêbî. Dikeve xwîna wî de divê. Dikeve xwîna wî de dibê, dibêjinê mudmin. Dikeve xwîna û mêjî de car. Dikeve xwînî yanî idmanek nefsî çêdibî û idmanek fîzyolojî çêdibî. Yek jê xwîna wî de ew dikê û yek jê nehiyek esebî, nehiyek nefsî ya divê bixwî. Divê vî dermanî bixwî. Ev problema gelkî mezin e. Ev problema ev dermanî hene kî ev ev çi pîspor dine nexweşan. Zanê kesê ku va dermana din û. û ev derman pêk tênin pisporê ê nexweşiyat ê nexweşiyê pencejêrê ne, ê mefasilan e, ê nexweşiyê muzmin in. Bêhtir di mesela in'aşê de, di emeliyata de, di cîrahet ewram de ev derman pêk tê. Divê ev kes binivîsin di meselê esebî de, meselê nefsî carna nexweş bi haceta derman kî ji vaya. Dektor mucber e vî dermanî bidî. Bes ev derman ne mana xwe yê tim diyê de, diyê de bi demek kin heta pêk bênî pişte dibêjî xelas. Şoxlê te bi vî dermanî nema. Ew derman ku gotîn ha ê ku jê re pêwîst bê divê dektor jê bêje ne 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 xweş bêje. Ev derman la yumkin dikaribê pêk bênî illa diriya dektor ba. Xisûsen dermanê muxedîrat in weka me got wek morfîn, wek muhedîata, wek munewîmata, wek dermanê merkezî heye. Ê musekînat merkezî hene te nas kir. Bandora ser mêjî bi xwe ye. Ser tesîra we ser mêjî bi xwe ye. Çê nabê ê nexweş ji ber xwe here seydelî bê ka vî dermanî. Carek, di do, sê nexweş bibê mudmin. Wextê bû mudmin tu zanî bê ci halek dî ye. Ev niha hala ku em niha ser guftugo dikin. Her we nexweşiyê ji we re pêwîst e û dermanê wa ye. Dermanê bes ji we re bes. Îstîşara doktor bikî ji ber belkî ev nexweş hala wî sehî xirab bûbî, belkî cureyê biguherî, belkî derman bibedilînî, belkî new'iya dermên lê newî, belkî bêjî bê qut ke nema ji te re dibî. Ha tu hem jê xela xela tenha behs kirî. Nexweş doktor jêr nivîsî doktorê bincî ye, doktorê hestûwa ye, pencîşîr e, ev jêr nivîsî ku ji te re pêwîst e berdewam ke. Ev çi ji nexweş tê xwestin? Na. Çi qasî wê pêkênê, çi çi wextî de, çi doza wê nekenê û gotî çi qas derman ji jê re pêwîst e? Doktor, çi dermanî heye? Çê nabê doktor bêjî tûl umr. Her carê ku îstîmal bikî, bilexes dermanê ewrama, dermanê ê hişber, dermanê muhedîata, ev derman divê tim li doktor vegerî. Ji ber neqeba heyvekê û heyvekê wed'ê sehî ê însan tê guhertin. Çi pêr çêbûwa, çi nexweşî pêr çêbûwa, ev derman Pêk tê, yanî bi kêrî wî tê, bi kêrî wî nayê, hema her divê wesfek nû binivîsî. Seydelî jî nikarî raçêta ne nû bê, nikarî bidiyê de. Ma ne maqûl e wesfek salkê pê re bê, ka vî dermanê, ka bêntacîna bidem, ka bidem û ka. Çê nabê. Ev ne qanûnî mesmûh e û ne îctîmaî û ne tibî ye. Ne meqbûl e ebeden. Bi ti rengî ne meqbûl e. Û qanûn jî vî tiştî dihedênê. Bes mixabin li cem me hebkî sistbûn di meselê heye. Di nehya tenduristiyê de ew jî nehya fewdak sehî heye, gereke neba bes heye. Na ser vê xelê mistik sa dur sa derman hemû herwa bê dixtor çîna bê dubare kê Bidabit vekî bê û taybetî taybetî ev dermanê ê hişbir û evê go ê şêt kujin lakî. Ekîd dermanê em nabêjin dermanin heye wek dermanê şekir karî her şeş heyva muracaa dektorê xwe bikî bes dermanê wek em bê muhedîata û ê razanê û ê ev musekînat merkezî Qet'an bê doktor ne meqbûl e û ne mesmûh e û çê nabê. Ev nexweş muhtemel e pê bimirê. Muhtemel e dibêjinê bi erebî el-îstixdam ne di cihê xwe de yanî derman pêk tênê ne di cihê metlûb de. Ew gelkî dixwê. Digihê derecekê kes in pê dimirin. Yanî cur'ek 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 mirinê ye. Tu dibêjî cur'eke do bixwê ya ma Nema jê şiyar dibe. Efyon standine û nema şiyar bûne. Ya ma derzîn standine û nema şiyar bûne. Mirina. Ev ev jî mişkilek e. Navê ez ser ev de bandora va derman ser laşê mirov û ser mîjî mirov. Te behsa ê girkit. Behsa tiştê biçûçikayî heta mezin dibe. Belê. Dermanê ên ham yanî heleqan ham tê de pêk tînin, em tê de dipeyivin gelkî giring e. Nisbet ji seyderiya re û ji doktor re û ji çêkirina wê re û ji qanûnê ku dinezimînin. Bê çima? Ji ber tesîra vê dermanê Hişber evê dibêjinê muxedîrat em bi erebî dibêjinê de. Tesîra wê ser meselê esebî heye. Ser meselê nefsî heye. Ser kebid heye. Ser kilî heye. Zarok got stand, xortekî stand, ew xort problemê wî wê çêbin. Ew xort wê kevê meşakila de. Ew xort çê nabê. Divê divê ne divê dektor bi rengekî bidiyê de karibê çawa ji heta muhedîata ê esebî divê bidiyê bi çi rengî karibê jê qut bikî. Ji bo nebê mudmin dîsa em divegerin divê pêkanîna wî dermanî bi rêk û pêk. Ustad hate xeleka bîra me. Nexweş wextê derman dest pê kê heta dixtor jê nivîsî bê wextê xwe jê bikişîne jî kê ew jî kê Ebeden çê ew na dermanê muxe dermanê hişberî dizanê ez çawa ya wek kortîzon e. Cih dengarê bisekine. Na cisim ewdiyê de cisim ewdiyê curat muayyen divê di bin îşrafa tibî de bî. Li Ewropa çi heye? Ewropa merakiz hene. Merakiz tehîl hene dibêjine wan. Çi dikin? Yekî ev ne yekî diva xwî. Tu berê tu berê gene evê ku nexweşî got ma baş tu kar. Ev nexweşî ew derman pêk têne ji carke têne ji. Heta ew car jî kê divê hêdî hêdî bisekine. Ew jî divê hêdî doktor zanî. Hêdî hêdî jê bistêne cura sivik bidiyê sivik bidiyê sivik bidiyê. Isbuê carkê bidiyê 15 roj carkê bidiyê heta heta cara pêşî jî derkeve. Heta cara pêşî jî heta cara pêşî jî wilo. Ji bo ji laşê wî derkevî. Hal qut giring e ji bo nexweş zane. Ji bo qut bikî. Nikarî qut bikî. Ji ber 80% ji dermên heye tu nikarî ji kel qut bikî. Divê ji xwînê derkevî terkîza vî dermanê di xwînê de dermanê ku niha hêdî hêdî derkeve hêdî hêdî ye. Divê xweşik derkevî ji bo xwîn paqij bibî. Malbatê ya ji deverekê civatê de wela şî nake û nefsiya wî nake ku erebî dibêjin îdman bû. Belê. Ev dermanê hinekê bi kar tênê bi dizîka. Wê çi nîşan lê xuya bike ji bo ehl zanibin. Ev dibêjinê de tê çilo zanibê yek di mala te de vî dermanî pêk tîne ya ev ev ne tebîî ye. Gote dît xortek di malê de çû xurfekî tewehud daimen bi erebî dibê ezl yanî xwe da alî. Nişkê ve xwe diyarî ke. Çavî sor bûn esebî ya dawa pera li bavê xwe diya xwe dikê. Tu dibînê derdikevê bi tewqîteke ne ne tebîî. Diçê digihê hevalne hevalne ne mezbût in. Nayê mal yanî heyata wî di mal de ne normal e. Ne normal e. Divê mal mulahe ino ev ne ka çima bipirsin lê ka çima wilo ye. Pêr nemênê bîkûn divexwê. Wextê nemênê pêr ev ara tevlê xuya dikin. Muhtemele giha dere cerîme nabikî. Muhtemele bavê xwe diya xwe pevçî. Ev çiqa çiqa Tehda wî li malbatê heye, tehda wî li wî heye, ji xeyna wî ke şexs. Tehda wî li malbatê heye, tehda wî li mujtema heye. Wê ji xwendina xwe qut bî, wê ji karê xwe qut bî, wê ji wê wê dawa tehdê li mal kî, muhtemel e li zarokê xwe, li birayê xwe kî, li xwa xwe kî, ji ber ne seriştê xwe ye. Heta wî ew tiştê ku distênê negihîye de, navegerê weke ew zanî. Û ev jî problemek, ev jî mişkilek mezin e. Divê malbat berî hemû kesî ew hejî hebe. Ev kes ya te guhertin ne ev kes ne normal e. Karê xwe kar jî dikevê. Teamulekê pêr bikin, teamuleke nerm. Ne bêjin herin lêxin tu çi dikî? Na. Çi bela te ye? Nexweş e, terîk her nexweş e. Tu nexweş î, tu çima wilo kiriya û ji bo çi te wilo kiriya û ne çi te qew tê jê xilas bî, hevalê te ne baş in û ev navê tadîl te kî, hin bi hin wî bidine fêhmkirin, bi erebî bidin îhtîwa bikin. Heta karibin vê tiştî taban wê bine cem doktor, doktor wê mualeca wî kê fî hal merakiz cem me kêm in mixabin merkez in hena tehîlek nefsî wê ji vî nexweşî çêkin ji bo vegerê tebîeta xwe yê berî wê wê mualecekin nefsî in, mualecekin fîzyolojî in, mualecekin dewaî in heta ev însan bibê şexsekî normal bikeve mujtemee de ji bo mujtemee fêdekê jê bibînê û ew jî fêdê ji xwe bibînê. Ev nuqtek Cewherî ya. Ev ev dizanê tişt em pê nizanin. Em erê em nazarî dibêjin bes li cem miletê me bi seda hene. Bes em nizanin. Em daîmen ser tişta ve diqevêzin em bê mayê çi pê ê. Ne wilo ya. Dosta hewkin hat li karê te ê dermanxane de hûn dibînin hinek tên cem û ev tên dermana dibin. Mana belavbûna vê îşê gelek e. Di fitrekê de li cem me Goptagon. Goptagon marûf li Sûrî ne wilo. Şaxê digihane me jî. Xort in. Xortê betal. Nahiya aborî nebî û dartek ji malê hebî û dartek îctîmaî hebî wê berê xwe tê tiştê xelet. Ew tiştê xelet çi ne? Yek ji we ev e. Bi erebî dibêje wê ji waqiê xwe baz dê. Ev dermanê hişber. Ev dermanê hişber e ji bo xwe rehet bike bikeve bikeve wehmekê de nizanê ku ew derman wî dikujê. Mixabin gelek halat. Rastî herî xewna. Gelek halat dihatine cem me. Muceredek dawa biyogabalîn bikê, dawa morfînekê bikê, dawa tiştekî bikê, carek dostî ev însan çi mewlûd bû? Mana xwe tiştek heye. Tê xuyakirin û Tê xuyakirin û dihejihê. Çavî sor in, tewaznayê ne mezbût a, wed'ê wî sehî tê dimezê ne normal a. Wextê di vî însanî dibînê ne normal a, hukmen tê bêjê gerek ev herê li xwe bipirsê û wî mualece bikin û çareseriyê jê bibînin. Mana çê nabî. Salek do tê ve çin nexweş muhtemel e bimirî. Nexweşê vê derecekê ku nema karî mualecekî. Û ez dîsa dubare dikim mixabin merakizê vî tiştî li cem me nînin. Niha li Ewropa ez tim dibêjim merakiz hene, merakizê tehîlê hene. Tê çê kurê xwe deynê cem we exî kurê min e, birayê min e, wed'ê wî wile ye. Wê stîdam kin, wê bixê piştî şeş heyvî dî were her heyv were cem. Dina te sax selîm. Muahhel. Navendek li Humsê wa hebû li Şamê hebû. Hebû bes ne ew guhdana wilo weke em dibêjin. Navendeke bi sûret hebû. Bes karê emelî nebû. Yani nexweş jê qenc rehet nedibûn. Daimen ez daimen em dibêjin tu tenzîrê bikê sê saeta wextê gava xwe neavêjî wextê tişt emelî nebin heta êvar ez şiarata bidim mane jêr nîne. Divê ez bibînim ka te çi kiriye. Wextê te sed însan bi rêk û pêk û saxlemî anî cem me ez ê bê saeta te xweş wallah tu kar dikî ev karê te ye. Lê tu şeş roja ji min biştexilî tu muqabela bikî û tu bêjê min û tu bê miza çi çêkiriye û emeliyê nebî fêdaya Ya navend cemî navendê çareserî. Hebin jî ez nizanim. Ez zanim tune ne. Dursan hemî êne ya tu ev te gavine xweşin tên cem dermanxana wan tên vas şad bin. Em tên ser mesela ev derman dê çilo bê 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 bela. Tu bidiyê de. Şu yani wek wetî erebî dijin serfa vî derman çawa ya. Ji berê ve jî ne îro. Mana qanûnê me ê Fransî ne, ne ê Bişar û ma Bişar û qanûnê Fransî ne neqabî û dinyayê tev wilo ye. Mucerred wesfa madam muxedder tê de bî, tê nav nivîsî, defterê teqdîrê hene, tê reqemayê nivîsî, tê navê wesfê nivîsî û navê doktor nivîsî û tê xitim kê û tê xê dirj li cem xwe. Taliya heyvê tê şînê Wezaret Sehha, qaymeyê weqeyên. Dozeke wan taybet heye. At morfîn jî wilo distênî. Wezîfeke way xas heye û tê vî dermanî jî xê cihkî asê de Ji bo ji ber derzî karê tê muhasebe bî. Seh derzî te aniye ji Wezareta Sehha tê seh derzî selmînê, seh raçê, seh navî, seh tewqî'î tê selmînê we. Îro jî gerek bî, teban em em deverkê ve derbas bûn hinek ne sûcê kesî. Pirsgirêk çêbûn. Pirsgirêk çêbûn. Yanî em dixwazin û gerek wilo bî sibe neqabat çê bibin, bêne ser xwe, sehek mezbût çê bibê, wezaretek mezbût çê bibê, dîsa qanûnek bê danîn. Ji ême armanca me çi ya? Tev nexweş a, ne ez û tu ne. Tev ji bo nexweş a. Ji bo xizmeta civakê û xizmeta nexweş. Ji ber ev însanê nexweş wextê ne aktîv bê, ma ev însan hesêba mirî ya. Wisa divê ew zagonê ku reşîd ev dermanê hişbir bê reşîta bê doktor memnû men'an ebeden û her nexweşkî jî divê careke tenê bibê. Yek carî bibê wesfa wî û em îhtîfazê pê dikin. Em wesfê jê distênin. Nasnama wî jî ke hewiya wî jî ke bê nivîsandin. Em jê distênin wesfê îhtîfazê pê dikin. Heta ne hişber jî dermanî dî heye ez ê mîsalê ji te bidin weke muherîdat e. Meselen muherîdat weke saytotîk. Em nikarin saytotîk bidine însankî ne wesfa doktor bê muweqe bê em wesfê jê bistînin û navî binivîsin ji ber mesûliya wê heye. Belkî Divê taybet ji nexweş re Divê doktor nivîsandibî û ji nexweş re belkî yanî ev pêk anîn dirêk ne saxlem de û sibe problemek çêbû tu mesûlî. Wextê raçê li cem te bî Ji ber çêbûye. Ev çêbûn ev tişt. Sama tu her nexweş kî raçêteke tenê careke tenê. Raçêteke tenê û yek carî. Tu hene derman ji wekî care nexweş nehate behs kir dogo nexweş ne penceşêrê nexweş belkî ew derman ji we re pêwîst bî heta sax e. Na. Ew bûn çawa Me çawa ye. Nexweşin hene tu bê heqî yanî ez neheya ilmî dibêjim te neheya qanûnî. Neheya qanûnî çi dermanî heye vê wesfe bê nivîsandin. Heta ku derman derman tehtayê jî bê. Çi dermanî heye li Ewropa وصفة جارك بغض النظر عن جميع درمين لا يمكن تراجع قطعك درمان بسطيني الا الا ايه والتيسي ابي درماني تيستاندن ايه عادي متممات وسيتامول رشيتك درمان راشتك او درمان شي نعم ورشت شي الجمع تشتن هنا مثلا ايه مفاصلا إيه او غم ايه تعداوة تنيا بس تشتي اساسي وكا منوماتها وكا مهدئاتها وكا بنججيري وكا اوراما وكا درماني وتعداويها وكا درماني عصبي ايه نفسي شي نابي bi çi rengî çê nabê tu bidî. Heta ji xweşa pêwîst jî dê her heyv reştek Dê her heyv wesfekê bidî. Bêje çi çê dibî? Ji bo em em munsif bin ha û em jî ne xwe nexine mîsalî. Yekî feqîr heye dermankî distênî, xitiyar emrî 70 sal e, meselen triptofîn distênî. Rebeno nikare sed hezarî bidî. Wextê wesfek pê re bî tê pişkî muraakê dizanî ev însan naçê xelet îstîmal nabî. Her doktor dibêje nivîsî bin jê re pêwîst heta sax e. بالضبط. Li jêr nivîsandî bî çê nabê em ji ber xwe tiştekî bidin û em nadin jî û al-exleb nadin. Wala kesê bidê ser mesûliya xwe didê bes em nadin. Çima em nadin? Ji ber mesûlîtê heye. Û doktor jî divê vî tiştî dizanibê mesûlîtê heye. Te nas kir. Em nikarin qewanîna li cem me mixabin. Tiştê qanûn tişteke nezerî û tiştê pêk tê wekî dî tiştekî dî. Yanî ev jev cuda ye. Ku me karîba neqeba tiştê tê nivîsandin û tiştê em karibin pêk bênin hinekî muqarebe hebe em ê gelkî saxlem bin. Bes mixabin ew muqarebe dûr e. Yanî li cem me ez ê tiştekî bêjim xem nake welew em ser ragihandîne. Bawer bike. Li cem me tib em mualeceyê dikin, mualeceke şerqî ye. Em seydelî bi kar dikin, karekî şerqî ye. Li cem me kes in bi mihna tib dirabin la elaqete lehum ne bi tib û ne bi tiştekî. Merakizên li cem me vebûna merakizê tecmîl ez ê bêjim. Merakizê tecmîl mefrûz e doktorek îxsayî bi tecmîl vî karî bikî. Kes in hene dikin te praktîkom çêkirê bes tu nikarî çêkî tu li sqa deynê û tu fîlê deynê divê muxtes bî û di bin îşrafa wî de bî. Pîvanê zanistî tê de hebin. Divê pîvanê zanistî tê hebin û divê doktorek mesûlê merkezê bî, mesûlê ji wî tê xwestin çi îxtîlat çêbibî, çi tehde çêbibî. Mixabin ev jî tune ye. Ez dibêjim vekirî. Yanî ez bê îadetil Yanî lêvegerandinek tev ji mesela sehha re divê li cem me. Sewaen musteshfeyat bin, sewaen seydelî bin, sewaen merakiz bin. Te nas kir. Ne bi rengekî rêk û pêk. Yaxî 50% pêk bêne, 100% pêk newêne. Em şerqî ne, ne Ewropî ne. 50% lê wextê 100% bî Ez ê mîsal ji te bêjim. Urfê emeliyata cem ma welew ne vî karî. Urfê emeliyata li cem me yekî mesela serî vekin kutlek ser divê ev urfa emeliyata teqîma ji sedî hezar bê tu jin bêhtir zanî. Divê gelek icraat bê nestandin heta serê vê însanî vebî. Ma cersûm em keviyê de tiştek keviyê de wê kuştin. Ev xaleke dê xala û dixwazin her her kes kê karê xwe bike pîvanê zanistî Biddebit. û li gor zagona li gor û hena ne em dibêjin camêr hena hena Musteshfeyatê paqijî hene. Em dixwazin tev û mafê mileta nû. Em dixwazin tev û nû bin ji bo miletê me. Kesek nevekê tiştekî bê ku Yani qeder imkan dibêjinê de çi qeder imkan pêk bênê tişta. Wisa em ev nexweş jî ev derman dê malê. Ew deran çiştê xwestin di mal de jî. Mal de jî ew derman karê pevre xwe karê zarokan piçûk bin. Bi erebî dibêjinê de bi kurmancî tê çilo vî dermanî hilênê. Bi erebî dibêjinê de hifz dewa. Li cem me paqijkirina dermê, hulayîna dermê xalek esasî ye. Xalek zêrîn e. Weke dermên bi xwe ye. Ji dermên çêtir e. Ji ber derman gote xweşik te pêk nayê, te nexiste cihê mezbût e, dereca heraret mueyen. Bilaxes derman heye berada ye weke mumeyat e, weke hinek nû ji tehmîla hene, nûek ji dermanê dil heye, nûek ji hormonata heye. Heke ne di beradê de bin, 24 saeta wê xirab in. Wextê tu bidê nexweşkê ew dema xirabe bî tu fêde jê nekin. Em dibêjin derman ji me'melê derdikevê. Divê bi rêk û pêk bigihê seydelî û nîzamî bê û di seydeliyê de ji vê berada hebê derman bê hifzkirin û li mal jî divê ne li ber destê zaroka bê û ne ji derve bê. Ev derman xeter e. Te got duran taybet vê dûrî zaroka jî keve û di Divê dûrî divê di cihkî de cihekî de bilind bê, guncaw cihekî baş jê re. Xezana de bê, destê kesî negihê, destê zaroka negihê, kes temal neke, dermanê wî ew bi xwe tenê mifte pê re bê û li cem bê. Ji bo kes wî dermanî pêk newênê bi şaştî. Xusan hemê li ser mesela pirseke civakî. Te got ev car vê pêlat dawî xwedê şerwa de piçikî ev derman welatê me hemû gelek xurta partanî. Ev nakê çi sedem in dixwazin û çi çareseriya wî nakê? Dermanê got hat. Ê ê hişbir ji bo nekeve nav destê xelkê xorta de. Ha, zanî çawa dema tarî de bi rastî nû ji fewdayê çêbû. Yanî dermanê hişbir dinyayê tevî de bê pere ye. Mixabin cem me ew îmkaniyat nînin û divê munezemat pê re bin, divê dewlet pê re bin ji ber gelkî biha ye û tedî jî bê çiqas cem me dimirin vê nexweşiyê. Derman Yanî Ez behsa penceşêrê dikim. Ez ê bêjim a penceşêrê dermanê penceşêrê. Behsa dermanê hişbir dikim. Na a ê hişbir. Ê hişbir ji bela bûna lav xelkê. Ha sedema nakê bû. A ev na tadayê xelkê hebû. Zanê çawa. Mişter anî ziman wextê Pentagon derneket Sûrî de. Mane Sûrî 6000 6 milyar û 800 milyon dolar întacê Sûrî ji Pentagon. Mîzaniya Sûrî ser Pentagon. Sîstema sîstema rejîma çûye. Sîstema rejîma çûyî Beşar û cemaetê xwe îtîmada mîzaniya dewletê ser vê dikirin. Çû Siûdiyê, çû Urdun, çû Libnan û dihate cem me jî. Û dihate Reqayê jî. Û dihate ha. Di vir de wextê hate nav milet gelek jê heye îstîdad heye li cem wa te nas kir bibin. Bêtadeke gelkî li me kir, li xorta kir bêyî zanibin. Ji ber hişmendî tune ye ka tada wê çi ye. Pê kêfxweş dibûn, pê karîbûn meselen yekî xemgîn bê ew kêfxweş dikirin. Di cem me. Piştre dibû nexweşî. Piştre dibû îdman û bi dest wan nediket û hinek jê xwe întîhar dikirin, hinek jê dimirin. Ana asarê tu zanî. Di do tiştekî dî ez dixwazim ji te re bêjim. Dermanek derketibû Ma ne tu zanî ez ê ême ser vê xelê dermanê sînayê hebû. Ê penceşêr ê ew em qulibtine yek edî em qulibtine muxedirata. Ê muxedirata nû'a digotinê de şebû. Ev materyalê Kristal. materyalê ji ne derman materyalê ku li nav Ê ne derman ê nav kimyayî nav çêdikin. civata belav dibe. Esab jê zehmettir û jê jehr jehr weke Pîstir ya nîne. wî pîs nîne ew krîstal ewa reqayê derketibû. Ewa girtin deyn rîportajek derxistin. Ew krîstal alem alimî bû doxî. Ew însan dikuşt. Tune bû însan dikuşt. Fitrekê ê divexwar ewna taliya wî. Jê nedirabû yanî. Ya? Jê nedirabû. Na na dimir ewna. Dermanê kimyayî bû. Ew dewa el mewt bû. Bes xortek pê nizanî. Divexwe nizanî çi ya. Pê kêfxweş dibî. Divexwar pê çû. Bê fitrekê heyvek dostê te dikete halet sedmê de. Wextê kete halet sedmê de dî taliya wî ye. Wisa niha te got me behs kir wekî yekê me got çi mal yanî her wiha bandora malê ya malbatê Belê. ya yekemîn e û bandora civakê û ya çi çi ê kontrolkirin ev ev mesele Zanê hene. çawa? Ez ji birê xwe re bêjim. Civak stûna mujtema'a ne wilo. Stûna ku însan tê de ava dibe civak e. Gerek bê daîma di civakê de tewîye hebê. Zanebûnek hebê bêjine wa hay ji xwe hebin. Kar bikin, dûrî tiştê xirab kevin, munezemat mujtema medenî bi vî tiştî kar bênin, nedewata çêkin û wirin xort û dûrî va tiştê wilo kevin, ev tehda wê heye, bidine xuyakirin. Wextê tu dûrî va tişta kevî ev esarê wa jî ser bi wilo ne, wilo ne, wilo ne. Tu dûr kevê ji bo tu bi rêk û pêk bê, tu herê karê xwe, tu herê şixulê xwe. Bê çima çê dibî? Sedema yê çima çê dibî? Yek jê wextê betalbûn hebî, wextê kar nebî, wextê dexta aborî hebî, wextê dexta ma civakî hebî, wextê xort nema zanibê çi bikî, wê gihê hevalê nebaş. Ew hevalê nebaş wê tadek lê ê. Ew tada wê ew jî ware bê unsurek ji wî ferîqê got vexwin. Em niha têne parçeyê duwem ji xeleka xwe Doktor Selah. Zahna ev em ê ên te got ka kesek weke vê nexweşiya ket derman bi kar anî bê textor û bê şik bû zana erebî dijên mudmin bû addictive. Belê. Ev nakê wê çi nîşan lê xuya kin nîşanê Belê. civatî nîşanê ê tenduristiyê sehî. Belê. Berî hemû tiştî ev kesê weke min ji te re gotî ev ê ku pêk tênî û mudmin e tê guhertin. Nehiya nehiya esebî me bêjin. Tadîl mêjiyê wî dikê, tadîl siheta wî dikê, tadîl dilê wî dikê. Ne tebîî ye. Çavî sor Xwarina wî aştî tadîl. Silûkî wî ne tebîî ye. Kêm xwarina, şehiyayî nave bî. Mal tihisêhê mal. Tihisêhê ku ev kes ne normal e. Weke berî kirêkî te got. Weke berî kirêkî ne normal e. Û weke me gotî nehiya ji xwe tadîl laşî tevî dike. Nehiya esebî û nehiya nefsî û gurçik û kezeb û ewna tev mana nexweş dibê mudmin. Te nas kir. Tevî xwînê hewî dike. Tevî xwînê tevî de. Em ê ên bandora wî ser nehiya civakî. Ev ne ji ber ne milkê xwe tune. Însan ne milkê xwe ye. Milkê civatê ye jî. Milkê mala xwe ye. Milkê mujtema. Ji ber ev jî reqemeke yanî jimareke ji vî miletî. Tesîra wê çi dike? Ji karê xwe dikevî, ji şixulê xwe dikevî, ji xwendina xwe derdikevî, dibê hale, dibê bar ser malbata xwe. Nikarê mesrûfa xwe bênî, xwedî aîle bê nikarê zarokê xwe bi xwedî kî, xwedî mal bê nikarê îdara mala xwe bikî. Îzen bû bi erebî dibê ibe ser malê tevî û ev jî pirsgirêke gelkî mezin e. Te nas kir. Dibê ji bedêla bibê aktîv di mujtemea de dibê nîgatîv. Wisa ev nexweş û hate naskirin. Çiqek zû derman kê bêhtir wî ji xerabûnê xilas kê. Ev nexweşê gomud min çi qat zû pê ve bigihê weke mesela penceşêrê çi qat zû keşif bikê tê wilo mualace bikê ne wilo wê zû rehet bê. Ev jî wilo ye wextê zû pê bihsê ne hewceyî mal hey jî hev bêne cem doktorkî di bin îşrafayî de ji bedêla du sala sê heyva wê jê xilas bê. Saxabin hal tu li gor gotina te çareseriya înakê ne bes bijîşkiya. Na na na. Mala û bijîşka navenda û civaka. Dixwazin ku tu jî berfiraş mer biştare. Sê tişt hene. Heta em karibin vî nexweşî pêk bên mualece bikin. Ji wa derman xilas. Te nas ji wa derman xilas kin dibê nehek tendirustiya. Îşrafata doktor hebî ew ê zanibî çilo derman bidî hêdî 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 her 15 roj jê qut kî. Yek. Di do malê wê çilo vî nexweşî di mal de ino ev ne tişteka wê wî heyê ino tu ketî şaştîkê de ev şaştî xem nake. Divê bi erebî divê tehîl bikin heyvek di do ji bo vegerê nav nikare herî nav mujteme. Nikarin herî nav milet. Divê tehîl bikin û tebîî halek adî ye û ne tişteka û vegere tebîî û hêdî hêdî bi nermayî heta wî nefsîyen û îctîmaîyen bibê însanek adî. Piştî ku baş bû ba ya siya dewlet dewlet jî divê wextê navend hebin dewlet pê re bî bibine cem dewletê pişt re heyvek dostî û bi riyada bî neşatata bikî derkevê derve Tişt nabikî ku xwe ji bîr bikî û ew karê xirab dikir. Te nas kir ev însanê normal. Karê li gor tenduristiya wî nake. Li gor tenduristiya wî. Ev însanê normal derkevî. Weke te kerem kirî çiqa zû çareser bikin bêhtir wê re zor het bî. Lê çiqa bimên û hema heta bi wê derecekê bikevî ê zehmetiyê wê hene. Hesab neke ev cudahî he navbera dermankî û dermankî de derman jî zehmetin gelekî jê bê kişandin û hinek hene hesanî ne. Doktor dermanên hene Dermanê weke muxedîrat, weke êhşbirê xurt, weke afyonê, weke morfîn, weke heroîn, weke kokaîn. Ev ê ne bijîşkî, ev ê Ev ê ev ê ne tenduristiyê mualece dikin. Ev derman wextê pêk tênin ne cihê dibêjin ê murd bin. Ev derman li mal nikarin mualece bikin. Ne doktor karê mualece bikin. Vê navendeke Ev vê navendek hebê û muraqebe yewmî hebê û hêdî hêdî. Ji ber ev demek dirêj yê ritî heta nisbeta morfîn ew kokaîn ew heroîn ji laşiyê derkevê û piştre vegerê tehîlek îctîmaî bidinê, tehîlek nefsî bidinê de ev jî etûbayê nefsî jê re divê, ê îctîmaî jê re divê, mal tenê ne kafî ya. Êdî sivikin, mesela. Mesela ji bo bi xelhên bona xuşan tirsên ez bêjim inşallah spas ji Xwedê re ev cem me kêm in ev yani. Cem me nîn in. Em em akademiyên dibêjin cem me kêm in. Cem me çi heye? Ev beş ev nakê her we navend car ez. Navend lazim. Ê li cem me pêwîst çi be? Jê merakiz tehîl. Merakiz tehîl ê muxedîrat. Mudminîn. Mudminîn. Li cem me ji xwe li cem me weke te kerem kirî ev kêm in gelkî. Lê tiştê li cem me pêwîst ne ev in. Çi ne? Muhedîat in, munewîmat in, dermanê îktîabê ye, dermanê qeleqê ye, ê ê mêjî ye, ê dextor din. Ev belkî navend ne lazim e ji we. Ev na navend ekîd ne lazim e. Ev jî tiştek nabê ku tu bi rêk û pêk pêk bênî. Lê wextê tu bi rêk û pêk pêk newênî, Dermanek tu dixwê meselen weke kêlîkadî me gotî em ê biogabalîn ew dermanî bentalcîn e ew esnaf in dî ê di rêya tenduristiyê ve pêk tên te bi şeklek fewdewî îstimal kir û te tim îstimal tên bê mudmin got tu bûyî mudmin tu bûyî nexweşê mudmin got tu bûyî nexweşê mudmin hingî navende ji te lazim e ya doktor ji te lazim e vêca ev icraatê ku me tev gotine vê têkevê wê têkevê wê xetê de lê dikarê nekeve wê xetê de wextê Tu bi xwe hisa yî ku wezîyet ne tebîî ye, tê xwe mualece. Cem doktor û te mualece kirî. Hin bên wê ji te kişînê, mal ji wê alîkariyê bi terkî ji ber aradê asabî. Alîkariya nexweş jî kê gelkî pêwîst e. Alîkariya nexweş 50% ji pêkanîna ji îlacê ye. Hej nexweşiya xwe. Mal mal. Mal û nexweş. Mal û nexweş. Divê ewel nexweş hej xwe hebî û mal hej nexweş hebî piştre doktor hejî. Doktorê êcem saetkê wê bêjê de. Bes ev tiştê doktor dibêje ya te ra pêk tê Ya pêk nayê ev malbat mesûl e. Ne doktor mesûl e. Pirsa piştî nexweşeke kete navendê ya dixtorkê û çareser kir. Heye cak dî lê vegerî? Bawer bike ku ku ew ku ew pêk bên lê navegerî. Ji ber xwe navegerî. Ku ne ew bixwazê dîsa. Yani her vîna vîna bi gotî îrade ne wî jî divê. Ew piçik îrade weke mesela çixarî. Bêje ev çixara adî ye. Idmanê çê nabî. Teewdê. Teewdek nefsî çê dikî. Piçik îrade û exî ez vî karî nema dikim. Ez nema nêzîkî ne başî dikim. Ez nema vî dermanê ku tadê li min dikî. Çima dibin jî ez ê tişkî ji te re bêjim belkî hişmendiya wa tune ye dibin nezaniya. Dermanek pê rehet dibin. Pê kêfxweş dibin. Yekî asebî ya. Nizanin. Wê derman şeş heyva xwe rê xwe doktor naxî. Salkî wê xwe rê xwe doktor naxî. Ev idmanê çî. Bê gozan bê. Bê gozan bê herê cem doktor wê curayê kêm kî eyar sed dayê xê pênceh eyar pênceh dayê doktorê xê 25. Ji bo hêdî hêdî karbî mualece bikî. Sahib jî kêbû sedem kir ha ji taşan re bêjin Nuge derman her nexweşî asebî nexweş sekinê cih de belkî êşayî jê divegirê. Ev jî divê li gor dextor bimeşî hêdî hêdî jê re qut Ya em ê tim dubare kin. Çi dermanê heye? Muhediat bin, munewîmat bin. Ê ev derman tev divê ji laşê însên bê kişandin hêdî hêdî. Tim dibêjin wek kortîzon in. Çilo tu çar heba tênî, sê heba tênî, du heba tênî, hebkê tênî, nîv hebê heta çi xwîna wî derdikeve. Ji bo aliyê çareseriyê ve jî baş e û ji aliyê ku Ji aliyê çareseriya sehî ve jî baş e. Wekû nexweş îdman jî. Irtîdad nevegerê bi şeklekî tund. Ma doktorê esebî ti cara qut nakin. Tiştekî sivik dinivîsî, pişte siviktir dinivîsî, pişte leqû dikî. Ya dermankî jê siviktir. Dermankî dî siviktir e. Ew bêhtir zanin. Karê wan. Hate çixara ew ser ziman çixara û alkohol hinakî ew çawa ye idmana wî şo nexweşî xwe ji wa jî xilas. Doktor, taban ew ne ji dimnê mewadê ne ji Hesêb nabin. Hesêb nabin. Na. Çixara hesêb dibê vexwarinek nefsî ye. İdmanek nefsî ye. Te nas kir. Kuhûl idmanek nefsî ye. Kengî kuhûl dibê fîzyo dibê meselek fîzyolojî xwîn. Wextî ew jî dibê teewud nefsî. Hingî Iraqê dibê mudmin ser Iraqê yanî sebrayî nayê divê herê vexwî. Cixare sebrayî nayê. Bes ne mana xwe de wê mirê wextê terkî. Wextê terkî tiştek pê nayê. Normal e cidden. Belkî esebî bê, belkî aciz bê, belkî bêêşê, belkî. Cudahî di navbera we û di ew ê hişbir de hişbir dev ji ber de xwîna wî jî xwîna wî dixwazî. Hişbir idmanek fîzyolojî çêdikî, cixare idmanek nefsî çêdikî. Jev cuda ne. Em ê berdewam bikin ew ser çixara û ser alkolê. Tu sate got çixara yek karê dev jê berdê pirsgirêkaneke pirsgirêkeke dirûnî ye, nefsî ye. Got got em sekina em sekina. Û ya xul te got xul belkî bikevî xwînekî di hinkî çareseriya xwe çareserî Zanê doktor. Pêwîst bê. Zanê çawa ye. Gelkî cuda ye meseleya muxedîrata û meseleya şibirî û meseleya çixara. Ev ne idmanek nefsî, idmanek fîzyolojî, tehdek sehî, tehdek esebî, tehdek li dil dike, li kiliyê dike, li gurçikê dike. Çixare erê tehda wê heye bes ne bi vê derecê. Ev çixare bes halek nefsî ye. Idmanek nefsî dibêjinê de. Yani wextê dilê te tim herî xwarinekî, tu tim nikarî dev jê berdî. Divê tu bixwî. Bes gote dev jê berda, eserê selbî tune ne. Tê bêriyê kê, tê qeherê. Tê baştirî be. Bes tê ra, kî 15 roja heyf kî, tê ji bîr kî. Bes dermanê hişberê na. Divê di bin îşrafa tibî de dev jê berdî heta. Tamam ha ine bici ev ya kuhul. Kuhul. Ew ew ça yekî gurgirkî vexwe û kete xwîna wî de. Mane tu zanî jî nisbeta spîrto di xwînê de terkîza wê çêdibî. Ew terkîz Bikê nekê newek ji teewud fîzyolojîk çêdibî. Ne bi dereca muxedîrat e. Na. Bes demeke dirêj divexwin dibêjinê el mudmin. Mudmin el kuhul. Yani idman kuhulî pêr çêdibî. Ew jî vêca teşemû bil kebid çêdikî, gurçika diseknînî, rîetên, hezeyan çêdikî, recefan çêdikî. Ê go gelkî vexwê jî talî seretan kebid çêdikî. Tu zanî teşemû kebid çêdikî insan dikujî. Yani idmana Kuhûl dereca bin ya muxedîrat e. Ne bi wê derecê ya. İdman ha. Yani yew ew insan karê terk bikî hêdî hêdî bixê îsbuê carkî bixê deh roja carkî bixê 15 roja carkî heyvekê carî karê terk bikî bi şekil nihayî. Man ha insanê nexweş dikevê exî iltihab kebid tere muzmin teşemû kebid tere biseknî. Xelas. Xîlala şeş heyva Tu dibînî hêdî hêdî divegerê. Çi qad lê wî çiyê de jî piçik îrade jê re divê disekinênî. Te nas kir. Nexwe divexwin tivexwê normal e. Ne normal e. Eleqê me ji neheya dînî nîne. Em ê ê divexwî. Wextê vexwî isbuê carekî deh roj normal e tebîî ye. Te nas kir. Adî ye cem wan e. Bes ê go mudmin bê ser tu yewmî vexwî bû îdman. Bu parçek jiyana wî. Parçek ji heyata wî ya wê wî kujê. Ew wê wî kujê. Ji ber wê teşema bilkebit bêr çêkî, wê recefan bêr çêkî, mezin bibê yanî wê hemû nexweşiyê xirab kîjan in? Çare jî wile bes çare kêmî wê ya. Dostan ena ser dermanê evê ne hişbir û ne xûr ne çara dermana taybetî hene ku sivikin jî ki heta vê kaboka evê nexweş hesin bixwin. Ew jî dikare bi hinek ji wek erebî jî îdman war çêbibê. Ew ça çareserî ew çawa? Zanî doktor. Dermanê adî me eda kortîzon. Kortîzon tu dayê zanî. Ew jî Memnû. Kortîzon mişkilek e. Hestûyê insên jev dixê yani kortîzol Hormon e, hormonekî Ma tu bad me ew bêhtir tevî zan. Hormonekî ne di cihê xwe de bê standin Jehra. memnû e. Men'en batin. Û pêwîst e ku di cihê xwe de bê standin. Û ji bo wilo jî çê dikin neheya tenduristiyê. Te nas kir. Lê dermanê dî çi dermanê heye dibêjinî asar canibî ye. Çi dermanê heye dinyayê de çilo fêda wê heye qismek jê te'da wê li cih nedî heye. Bes muqabilê fêdê û te'dê dê ber hev fêde bêhtir e. Te nas kir. Ew derman doktorê gotî ekîd mual tişt na pê re didî. Derman mesela te'dê li meydê dikî dermanê meydê pê re didî. Dibêjî tê 15 roja xwe û sekinînî. Ev karê atiba ye zanin. Te nas kir. Ew jî divê wesfa tibî bê zanîn. Ne maqûl e yek bêje min bê ka filan dermanî ev heybe îstemal bikim şeş heybe. Çê nabe şeş heybe dermanî îstemal bikî. Ez dîsa dibêjim her heyv dermanê xwe îstemal bikî divê tu îstîşara doktor bikî. Îstîşara doktor wele îyada ji bo çi ne? Atiba ji bo çi ne? Hero navê derman e. Navê derman û navê nexweşiya Demeke bi girdeyê û derman madek sam e. Ne jehre derman ma çi ye? San hemê hate nêzîkî dawê programa xwe em dixwazin şîreta pêşke bikê ev nexweşî ê ku weke erebî dijin idman war çî bûa çi şîreta ji wa ji malbatê ware û ji hevalê ware û ji civakê re ji bo wan ke ji vê nexweşiya pîs xilas Doktor ez banga xwe çi însanê çi mala kurd û ereb û çi miletê me bi tevayî û hej mala xwe hebin û hej zarokê xwe hebin û nekevine va şaşitiya de bi însanê ne baş re nemeşin te tiştek lê dît te mulahezek lê dît weke niha me gotî berî hey jê hebin wî bên xort in ew lê emrê wa ya wê kevne şaştiya de wê kevne xeletiya de ne bi zorê ya û ne bi lêdanê ya bi xweşkayî bi zanebûn hernê de wî îhtîwa bikin te nas kir heta hûn karibin wî dûrî xiraba bin ji ber wextê civatayî xirab bî ew ji wê xirab bî wextê civata wî baş bî ew ji wê baş bî di do wextê betal bî riyada heye mihne hene xwendin heye wextê kêmanî aborî hebin li gor îmkaniyatê xwe wextê pêwîstiya wî tişt nehebî li gor xwe wî bidine fêmkirin û em karin vê ji te re biqedimînin ya talî ez dibêjim Ê pê ê mudmin bî, çareserî jê sehtir tune ye. Bêne cem doktorkî ya navendekî û bi xweşkayî û bi hişkera bê kurê me wilo ye. Em dixwazin em jî me erkar bin û hûn jî erîkar bin. Diriya heqe fîzyolojiyê hûn ê mualece kin, nehiya nefsî li ma te nas kir ji bo em karibin vî xortî bikeve nav miletê xwe de aktîv bibê, bibê normal, bikeve civatê de, bibê reqemek Ji vî muş ji bo ev mujtema karibê fêdekê ji vî xortî. Şededa terîka ji malbata re çi ye, ji bo hej zarokê xwe bin. Bi xwe dê civata mal, malbat weke ez dibêjim stûn e. Stûna esasê jê dibelişî ku ew hej zarokê xwe hebin û ew mal selîm bî û mal paqij bî û mal va tişta pêk newînî. Weke min ji te gotî zarokê wa û hej wa hebin xweşik bi rêk û pêk bakin wê dûrî va qet tişta bikevin. Şîreta me ev e û ew 90% zanin jî. Kesên hene wê kevna şaştiya ne mişkile ya. Wa şîştiya vegerîn û pêk bên û bak nezarwê xwe û ev riyat pê dimeşê xelet e. Lê wextê got bê seh û xebera te ya tu jî tê tê diçî. Em wek ji besa sata dixşi dosta. Ya ehlen we sehlen. Temaşevanê hêja bînî xweştevî wek odît em hatin da programa xwe ya derd û derman. Îro xeleka me ser dermanê hişbir bû. Sê peyamê ê sereke ji xeleka îro yek jê nû ti çi derman ê hişbir Kar newîn bê dixtorê ku ê taybet cor bimîsê. Ya dua jî kê heka û derman bi kar anî divê di demeke kin de bê, demeke kin de bê û doxtekî taybet de bê. Ya siya kesê ku derman tiştê hişbir bi kar bînê weke erdî jî mudmin bê divê bê çareser bê alîkariya malê, civakê û ya navendê taybet ê çareseriyê. Heta xelek kenû ya derd û derman min di xêr û xweşiyê de dema bîn xweş bi xatirê we gelek spas.